Li Amerîka pêketiyên vayrusa korona û her wiha rakirina li nexweşxaneyan kêmtir dibe lê dîsa jî di meha yekê de ji pitirî 90,000 kes ji ber Covid 19 jiyana xwe winda kirin. Belavkirina vaksîn tevlî hev bûye û guman heye ku kî vaksînê lê didin. Gelo em dikarin vaksînê bo kesên ku metirsiya pêkeftina vayrusê hene peyda bikin, kesên ku di nexweşxana de têne rakirin û dimirin? Niha fişar heye li ser Kongresê ku pitir pere bide bo hewldanên eyaletan û her wiha kesên ku ji aliyê aborî ve zehmetî dikişînin. Çavlêrê ye ku wê hefte Kongre vê paketa alîkariya 1.9 trilyon dolarî yê pêşniyara Serok Bidenê binirxînin. Di nav vê de pere bo programa vaksînkirina netewî û her wiha pereya alîkariya bêkarî jî heye. Lê pirs ew e ku gelo komarî piştgiriya vê paketê bikin an na. Ez piştgiriya erêkirina alîkariya Covid ya bi piştgiriya komariyan dikim û eger em bikarîn derbas bikin, lê alîkariya Covid divê were qebûlkirin û ev nayê behskirin. Gelek qanûndanerên komarî li ser buhaya alîkariyê disekinin û dipirsin gelo ev hemû mesref hewce ye. 10 senatorên komarî nameyek ji Bidenê re nivîsandin ku tê de daxwaza lihevkirinê dikin û pêşniyazên xwe tînin ziman ku li dijî daxwaza demokratan e. Senator Bill Cassidy ku yek ji wan 10 senatoran e ji Fox News re got ku Biden ji bo yekitiyekê rast nagere lê bes dixwaze ev proseyê wekî karê her du partiyan bide xuyakirin. Demokrat dibêjin ev proseyekê digerin ku bikaribin bi piraniya senatoyê vê paketî bipejirînin. Ger komarî bixwazin bi me re kar bikin, ger hizrên wan yên baş hene ku ew krîza çareser bikin pir baş e, lê bi rastî min heta niha nebihîstiye. Zû derbaskirina pêşyasayê çavlêrê ye ku bê sekinandin ji ber ku dadgeha impeachkirina serokê berê Donald Trump ya nehê vê mehê karê qanûndaneran baş dixe.